Belê temaşevanên hêja wêneyê siyasetê li Tirkiye piştî hilbijartinên herêmî her wiha sedema kêmbûna rêjeya beşdariyê di hilbijartinên şaredariyan de pisporê siyasî Azad Saniç ji Stenbolê mêvanê min e. Silav bo te kekê Azad. Kek Azad ev rêjeya kêmbûna beşdariyê di dengdanê de li gora bahweriya te çi tesîr li hilbijartinên herêmî kir? Yanî tabî mirov dikare wiha bêje, nav aborî û nav siyasî û nav bêhiqûqî, bêedaletî û etkiya Remezanê jî ser vî tiştê heye tabî. Lê belê tişta sereke ew e ku AK Partî 22 salan da Qerera xwe onda kir, rasteqîna xwe onda kir, xebatê xwe onda kir, xwe kete nava êverê, nava Tirkiyê tiştê nebaş, ev jî nava gel de derxist. Neçûna ser sandoqê derxist. Kaka Zerd mirov dikarê bibêjê ku ev yek dikarê bibe tendensek, bibe yanî binemayek ku di hilbijartinên pêş de jî ger siyaset baweriyê nedê xelkê, hejmara beşdariyê kêmtir dibe? Yanî tabî kekê Tirkiye çawa ku hûn li wê de temaşe dikin, Tirkiye welatekî wisa nine. Tirkiyeyê de gel pir ser sanduqê û ser kolanan rasteqînê xwe nabêjin. Dernakevne kolanan. Yanî tenê ew ê ku derkevne kolanan Kurd in, ew ê ku siyasetê dikin Kurd in. Lê em bibêjin yanî îro AKP Adalet Adaleta Kalkınma Partisi ku raya xwe onda kiriye ne ji bo ku CHP ye derketiye holê. Yanî ne ku siyaseta CHP ku çi ye ku rast e AKP onda kiriye. Çi ye ku siyaseta AKP'yê xelet e AKP onda kiriye. Wan onda kiriye. Belê. Pêşerojê de jî Belê. Evera Tirkiyeyê de nava fîzîka Tirkiyeyê de demokrasî, demokrasiya ku em bijin tiştekî heye. Yani nava demokrasî de hende tiştan Tirkiye dike namîne Iraqê, namîne Sûriyeyê, namîne Katarê, Suudî Erebistanê Tirkiye. Belê. Birêz Saniç tu vî resmê, vî wêneyê ku piştî hilbijartina derket çawa dinirxîne ku niha CHP mezintirîn partî, AK Partî duyemîn, Yenîden Refah yanî partiyeke ku yekem cara dikeve hilbijartinê de sêyemîn partiya mezin ya Tirkiye paşî Dem Partî. Tu vî wêneyê çawa dinirxîne? Yanî tabî Refah Partisi partiyekî nû nine. Em gelekî ev jî bêjin yanî 1927 1971an de hatiye demirandin. Babê Fabio hatiye çêkirin Milli Selamet Partisi, Milli Nizam Partisi ser wî çopê dimişîne. Sebî qasê mirov dikare bêje Refah Partisi çi ye ku AKP onda dike, çi ye ku seçmenê AKP ku neşine ser sanduqê ser wî qasê Refah Partisi rayekî bimrestan partiya siyasî. Belê ev jî nabe ji bo ku di Refah Partisi be Ve alternatîfekî ji bo siyaset. Her tim nijadperestê Tirk, misilmanê Tirk her tim Tirkiyeyê de sedê söz sedê söz rayê wan hene nav hev de jî payî dikin. Kekê Azad ev yanî rewşa ku li Bakurê Kurdistanê rû dayî yanî tu wêneyê resmê hilbijartinê encamê wê ji bo Bakurê Kurdistanê çawa dinirxîne? Ya tabî kekê wî meselê de wî mijarê de kirina Tirkiyeyê hemî em dikarin bêjin ji bo vîtrînê ye, ji bo gelê xwe dibêje evan tişt. Ne ku ji bo ji bo ku te ewî tiştê pêk bîne. Li belê Bakurê Kurdistanê û Tirkiye îhtiyaca wan pê heve ye te hinde tişta pev re bikin. Hinde tiştê baş bikin, hinde tiştê xelet bikin. Belê tişta sereke ew e ku Tirkiye de demokrasî tune ye. Çiye ku Tirkiye de demokrasî tune ye ev tabî devdûrê xwe jî Bakurê Kurdistanê jî, Lîbyayê jî, Suudî Erebistanê jî, Katarê jî, Iraqê jî, Sûriyeyê jî etkî dike. Bandora wî serê çê dibe bê demokrasiya Tirkiyeyê. Tabî serê xwe mirov nikare hinde tiştê Erdogan bikare bêje pêşeroja tê biha bike. Erdogan her tim dikare siyaset biherîne. Saet bi saet gerek em re Erdogan teqîb bike ka çi dike. Belê, gelek spas bo te, pisporê siyasî Azad Saniç, Stenbolê mêvanê min bû.